Li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê Xwedê giravî agirbest heye û gerek rewş aram bibe lê belê hîna jî revandina ciwanan û binpêkirinên li dijî xelkê Şêxmeqsûd û Eşrefiyê ji hêla hêzên hikûmeta veguhêz berdewam dikin. Herî dawî çekdarên hikûmetê îro taybet di danê esrê de di saet pêncan de du ciwanên din li ser bendekî kontrolê li nêzî Şêxmeqsûdê revandin. Li dîmen temaşe bikin temaşevanên hêja bê çawa hêzên hikûmeta veguhêz ciwanan li ser bendê kontrolê radiwestînin û paşê wan direvînin. Her du ciwan li xala kontrolê ya Ewarid li nêzî avahiya çandiniyê ya Şêx Mexsûdê hatine girtin. Ji xwe berî niha jî gelek agahî me bore bi par vekirin. Ku ev ciwan bi rengekî neqanûnî tên revandin û çarenûsa wan nayê zanîn. Herî dawiyê ji bo serbestberdana ciwanekî 10,000 dolarên Amerîkî ji malbata wî hatibû xwestin û bi vî awayî rewşa aloz a li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hîna jî berdewam e.